Silav û rêz. Camêrekî pispor ji me re qala bûyerekê dike û dibêje, Ez rojekê çûm min nihêrî du hewteyr bi hev re hevaltiyê dikin ku ne ji heman malbatê ne ango ji heman refan nayêne. Yanê xwezaya xwe de divê ew herteyr neyêne cem hev de. Mînak lê bifikirin em bêjin yek quling e û yek jî qijikek e. Lê bi hev re hevaltiyê dikin. Camêr mereqa vê rewşê dike diçe nêzîkatiyê pê dike dinêre ku her jî baskê wan şikestîne. Baskekî wan nîne jî ber vê nikarin bifirin. Ev derdê wan, ev kola wan, ev kêmanî, ev birîna wan wan dike heval. Dema em ser li vî li ser vê hesabî lê binêrin yan jî vê rê lê binêrin boy meriva jî em ê bibînin ku ya ku meriva dike heval Ne zêdayiyê me, ne dewlemendiyê me, ne serkeftinê me ne, lê belê kêmaniyê me ne. Derdê me ne, kulê me ne, êşê me ne, birînê me ne û tunebûnê me ne. Ma gelo we qet diye ku du hew dewlemend, du hew serwer yan jî du hewê bextewar a xwe serkeftî dibînin dibine hevalê hev e ji dil û can? Naxêr, nabin, nikarin bibin. Xwezaya jiyanê rêya vê yekê nade. Ew tenê dikarin bibin dijberê hev, rikeberê hev, berîbezê hev. Bi gotineke din, bi gotineke erebî dikarin bibin raqîbê hev di. Lê belê yê tunebûnê ji ber ku destê wan de tiştek tune li ser bibin dijberê hev, bi neçarî dibin şirîkê hev, hevkarê hev, hevalê hev. Rastî ev e, rastiya jiyanê ev e. Ji xwe ya ku civakê dike civak jî ya ku esasê hevaltiyê ye, hogirtiyê ye, dostaniyê ye jî ev bû. Ev rastiya bû. Lê mixabin îro ev rastî weke xewnekê gelekî dûr dixweyê. Mîna xewneke ne diyar tu vê hat û çû. Êdî îro nema kes qala vê yekê dike. Tu kes tu derdê kesî parve nake, kula kesî parve nake, boyê kesî naşewite. Nabe bargirê barê kesî. Nabe hevalê û şirîkê derd û kulê wî. Rastiyeke wî awa ye. Civakê berê tunebûn parve dikirin. Ji xwe ya esas jî ew e tunebûnê de meriv parve bike. Hebûn wateke wê nîne meriv ji xwe hebûna xwe hebe her kes têra xwe jê para xwe hildide. Îro êdî ne kes hebûnê û ne jî tunebûnê parve nake. Îro êdî hebûnê jî parve nakin. Tiştekî wisa ne êdî meriv zehmetiya dikişîne ku navekî lê bike. Îja bi dema vê jî dikin her yek merivek xwe dixe navenda her tiştî û wanê dinê dadirzîne û nava lê dike. Ji bo ku pê re parve neke, wana ne baş dike, ne pak dike, ne qenc dike, xwe jî rind dike, baş dike, pak dike, paqij dike, datîne ciyekî bilindtir. Dibêje ez wan nas dikim. Ew kî ne lo? Tev diz û dêriz û derewkar û nizam çi çi ne. Gemar û gendeliya dikin, nelerêtiya dikin, ne baş in, xayîn in, xerab in û nizam çi û çi ne. Ji bo ku ma re tu tiştî parve neke. Wana nas dike lê belê tiştek heye xwe nas nake. Ji xwe ya ku civakê ji hev de dixe dirizîne jî ev e. Her kes her kesî nas dike lê tu kes xwe nas nake. Eva nexweşiyeke giran e ku nexweşiya serdema me ye li civaka me serî daye. Divê meriv berê xwe nas bike. Meselê de dibêje divê camêrek rojekê derwêşek diçe gundekî, gundî lê dicivin û dibêjinê derwêş kalê her tu her çi kes bî ji vir here em te nas nakin. Tu kî yî em te nas nakin ji vir here. Camêrî divê baş e kêfxweş dibe. Divê baş e ku hûn min nas nakin lê ja min min xwe nas nekira min ê çi xwelî serê xwe bikira. Ji ber wê ye ku divê meriv berê xwe nas bike. Ji xwe yekî ku xwe nas bike yê civokê jî nas bike. Yê xwe nas neke nikare civokê jî nas bike. Tu îro kê re bêjî yan jî kîjan sohbet û muhabetê de civaka dema bibe mijara gotinê her kes her tiştî dikare bêje. Her kes dibe sosyolog. û derûnnas civakê her alî ve digire dest dahûrandinê kûr û dûr dike û dibêje û dibêje û her dibêje lê ji bo xwe tiştekî nabêje. Wexta bêje jî bo xwe qeş dibêje, bo xwe spî dibêje, bo xelkê reş dibêje. Eva meriva ji civakê sar dike. Dema hûn civakê yan jî yê derdorê xwe gelekî nebaş, neqenc, nerind bi nav bikin, wisa şirove bikin, dayîne cihekî, hûn ê nikaribin li gel wan têkiliya pêş bixin. Hûn ê nikaribin wan re bidin bistînin. Ew mesafekê, sarbûnekê dixe nava civakê. Ji bo wê divê her kes berê xwe nas bike. Ka ew çi ye? Ka tu kî? Tu çi dikî? Potansiyelê te çi ye? Tu çawa nêzîkî wê civakê tu wisa nav dikî, ew êdî ji te wisa nav dike. Eva jî tekekesîtiyê, ezeztiyê pêş dixe û civakbûyînê, kolektîvîzmê, alîkariyê, hevkariyê, dostaniyê ji holê radike yan jî qels dike. Dihêle ku civaka me îro bi gotineke çawa bêjim meriv naxwaze wisa bêje lê belê civaka me îro êdî gor hev de bikole ya jî piş hev de gor hev de bikole ya jî hev de bixwe. Em bîra nekin gotina dawî ez vê bêjim dema em civakê xera bikin, nerind nîşan bidin yan jî pîvanê wê xera bikin, ehlaqê wê, çanda wê, hunera wê, zimanê wê, zanebûnê wê biçûk bivînin, nedîtî bibînê, reş bikin, binpê bikin, em bi wê kirina xwe ve xwe jî nerind dikin, nepak dikin, xerab dikin ji ber ku em perçekî wê civakê ne. Divê em vêya nekin. Em perçekî vê civakê ne, divê em vê civakê biparêzin bo ku em bikarin xwe rûmeta xwe biparêzin. Dem baş.